Yanî yek ji te dibêje Ehmedê Çetelê. Çima tu xwe bi vî navî dide, tu xwe pê dibîne? Ev leqeba hanê ji te re çi wateyê dide diyar kir? Bi rastî wateyek pir mezin dide min. Cê ji dayikbûna min e. Ez li Çetelê ji dayik bûme. Gundekî bi rastî xwedî pir taybetmendiyê wê niha bû. Heta aniha jî. Xelkê wê bi rastî şev hez dikin. Ew gundî hemû wek malekê ne. Bîranînê wêna ti carî ji bîra me nare bi rastî. Zaroktiyê jî û heta aniha jî. Ehmedê Çetelê çawa navê me mesela wek Ehmedê Çetelê hat naskirin. Dostekî rehmetiyê bavê me hebû. Sab rehma Xwedê li wî jî bi, miriyê te jî bi, ew jî şehîd ket. Gotin delîlê mala Elîka. Hat cem me tê bîra mûlo em zar bûn. Ji rehmetiyê bavê min got em wê çaxê mala me em Qamişlo bûn. Got hûn ji kîjan gundî ne? Gundê wekî got em Çetelê ne. Û Çetelê bi me bi wî ca digiya ku mala Çetelê û mala Çetelê û bû mala Çetelê. Ana Ehmedê Çetelê têm naskirin. Rehmetiyê bavê min Salhê Çetelê dihat naskirin. Ev yanî Çetelê û wekî din ca hevalê me piştî me dest bi helbestê wana kir hem got ev jî bi rastî navekî hem wilo şairî ye. Bi rastî gelek Çetelê hene. Li aliyê me tenê bes berê me digot binxet û serxet. Li ku dikî gundê li ku dikeve bi dixit? Gundê me li Seriya Amûdê yê. Seriya Amûdê. Orta Qamişlo Amûdê Seriya Rengo yê. Rengo û Kerengo. Eywa. Em di orta Rengo û Kerengo de ne. Tu ji Rengo diru Çetelê û Çetelê diru Kerengo. Ne. Kerengo şima borde yê. Çetelek din heye a Êzîdiya ew jî nêzîkî me yê. Teqrîben dor 10 kîlometre li orta me wana de ye û çetela mala Hecî Mansur Dirbêsiyê heye. Teqrîben Dirbêsiyê ve ye.